Ez jî weke her yekî rojavayî bêguman em kêfxweş bûn bi hervandina rejîma Be's û rejîma Esed li Sûriyeyê. Bêguman em kêfxweş in ji ber ku em zarokên şehîdan e, me hinekî ji heyfê xwe me stand. Lê mixabin em di rojên nû de em di metirsîkî gelekî mezin de ne. Sûriya ji nû ve tê nivîsandin. Eger em wek miletê Kurd em di Sûriya nû de em cihekî negirin, mixabin xewna me wê bi paş demênê 100 salîn dîre. Tiştê ku pêwîst e îro ku bê giring bê bikaranîn, daxwaziya ku miletê Kurd tev dike, banga ku ez û hemû xort û keçên Kurd dikin, bo kak Mezlûm Ebdê ye û bo biraderê me di ENKSê de ye, bo ku dawe bikin kongirekî netewî Kurd ku dengê wa yek bê bi yek dengî herine Şam. Eger em nikaribin û heta vê deqê mixabin em ne yek in, em ne dengek in, em ne bi rengekî difikirin, ji ber vê yekê mixabin ew grûpên ku îro Şamê kontrol dikin wê vê tiştî bi kar bînin dijî miletê Kurd û ew heqê ku em me bi hesedên qurbaniya me ji bo xatirê wêna daye, em ê bi 100 salî dî de paşve vegerin. Ji ber vê yekê acil, acil, bi lez tiştê ku girîng e wekî meselekî îsafî, kongirekî netewî li nîvê Qamişlo divê bê li darxistin, her du biraderên ku xudanê qewetekê ne yan xudanê dengekî ne yan xudanê piştgirtiyekê ne di nav civaka Kurd Rojavayê Kurdistan de ENKSê we rêveberiya xweser ku karibin bi hev re bicivin, mixabin eva 13 sala miletê Kurd çêl kesên ku îro li ser rûyê erdê ne li Rojavayê Kurdistanê rêveberiya xweser yan jî biraderên me ku li dervê Rojava bûn wek ENKSê dinya dana ecêb may demê ku dana xuyakirin çawan dikarin li gel netewên dî danûstandinê bikin, çawa karibin li gel olên dî danûstandinê bikin, lê mixabin 13 sal me nikarîbû wek dibira em li ser masekê rûnin. Ji ber vê yekê îro tiştê herî giring ku ew kongre li dar bêxistin. Eger îro ev dema nû em nikaribin em wî dengî bikne yek li Şamê, ew mafê me, ew heqê me mixabin wê winda bibê. Miletê Kurd, Rojavayê Kurdistanê ji bo xatirên tevgera siyasî, ji bo xatirê hereka siyasî bi sedê qurbaniyan dan. Daxwaz li wa kirin ku me bikine mezin, ew kirine mezin. Daxwaziya pere û mal li wa kirin dane wa. Daxwaziya zarokê wa kirin ku kuştin û şer bikin, zarokê xwe dane wan e. Daxwaz kirin ku bi çol û devera bikevin, bi çol û devera ketin. Îro wextê muhasebe ye, wextê ku tevgera siyasî nikaribe kongirekî li dar bixe, kongirekî netewî daxwaza miletê Kurd bi yek dengî herê Şamê, mixabin di dîrokê de em ê binivîsênin ji zarokê xwe re, ji neviyê xwe re ku van kesa xayîntî li me kirin. Belê, doktor, pêwîst e welatiyên Rojavayê Kurdistanê, bi taybetî Rojavayê Kurdistanê çawa neteweyê Rojavayê Kurdistanê, Kurdên Rojavayê Kurdistanê bêne parastin? Bêguman îro em bixwazin em nexwazin rêveberîk heye li Rojavayê Kurdistanê. Ev rêveberiya hana tiştek li erdê çêkiriye, bingehekî federaliyetekê, bingehekî îdarekî zatî bi dest xistiye. Ev divê bê parastin ji ber ku evna piştgirtekî gelekî mezin e ji tevgera siyasî li Şamê. Eger ev tiştê hana ji nav destê me de winda bibê, em ê bê pişt, em ê bê xwedî, em ê herine Şam, wê careke dî jî ew heq bê windakirin. Mixabin ew kesê ku zan dike wê bi rengekî aştiyane wê karibê mafê miletê Kurd li Şamê bê standin, di nerîna min de di xewnekê de ye. Mafê miletê Kurd tênime bîra xwe we tênime bîra her kesî. Axiftina Şêxê Şehîde Şêx Meşûqê Xeznewî demê ku digot mafê we kes sedeqe li ser rihê miriyê xwe nadê we. Mafê we gerek hûn bi darê zorê hûn bistênin. Ji ber vê yekê tiştê ku îro me bi dest xistiye li ser erdê divê bê parastin ji bo xatirê ku bibê piştgirt ji axiftina me re û ji îrada me re li Şama nû. Bale. Kesên wek we dikarin serkêşiyekê wiha bikişînin, yanî bibin ku ewna biçin aliyan li hevdû bînin. Di vê wexta ku gelek nazik da. Yanî kesên wek we ku bavê te bi xwe jî ku em giştî nas dikin û hemî alem jî jê hez dike ku çend hevkar bû ji bo ku hemî netewa bi hevdû re jiyan bikin. Bêgoman ji roja ku rejîm herivî em ji wê saniya ewil ve em xebat dikin, em xizmetê dikin, em danûstandinê, em dengê xwe digihîne her cihekî di nav miletê me Kurd taybet tevgera me siyasî ku karibin karekî wî bikin, em ê wê xizmetê jî berdewam bikin, ti temayiyê me tiştekî de jî nînin, çi çavê me li ti menasiba jî nîne, em xizmetkar in û em ê wê xizmeta xwe jî berdewam bikin heta ku em bigihîne wî heqî û înşeallah berê me li wê ye, bi hêviya min ji Xwedê ez naxwazim ku ez hêviyên xelkê winda bikim, ez yan jî ez xelkê bêhêvî bikim, ez hê jî di wê hêviyê de me ku rojên werin acil, mixabin heta vê deqa ku ez bi te re danûstandinê dikim hê bi ti rengekî fermî danûstandin di navbeyna her du biraderê me yê Kurd di tevgera siyasî de çênebûwe. Hêviya me ji Xwedê got saetên werên, rojên got werê ecele ev meselekî îsafî ye înşeallah wê pêk bê. Belê gotina te herî dawî, banga te ji her du aliyan di vê vê demê de pêwîst e çi bikin? Roj roja we ye, we çi ji me xwest wek milet me ji we re texsîr nekir. Îro roja hîsabê ye, yan hûn ê mafê me li Şamê bi dest bixin yan laneta Xwedê li we bê. Zor zor spas ji bo te Doktor Murşid Maşûq Xeznawî mamosteyê olî li Nerwûcê tu gel me bûyî zor zor spas ji bo te mamoste.